Nehezên Rojavayê Kurdistanê temaşevanên hêja kesên ku nedixwastin li Rojavayê Kurdistanê statûyeke Kurdî hebe û di van 10 rojên bê de jî li benda tiştekî bûn ku HSD nemîne, statûya Kurdî nemîne. Her tiştê ku di van salan de hatibû avakirin wê bibe ba û biçe. Yanî kefenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê didirûtin lê bûn xewn ew gotinên wan. Hinek hebûn Ne roj lê saet jî dihesibandin ka wê kengî serê salê bê û ew tiştên ku heta niha li Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin nemînin. Lê Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî ew şok kirin. Got, Hinek kes di wê hêviyê de ne ku heta dawiya vê salê wê HSD bi dawî were. Lê ji bo Rojavayê Kurdistanê dibêje dawiya vê salê destpêkeke nû ye. Ne dawî ye. Her wiha mizgîniyek da û got, Sala 2026 an wê sala azadiya Rojavayê Kurdistanê be. Mezlûm Ebdî dibêje, Sala 2026 an wê statûya Rojavayê Kurdistanê di destûra Sûriyê de bê misogerkirin, bê garantîkirin. Dibêje, sala 2026 an wê ji bo Kurdan bibe sala yekîtiya netewî. Dibêje, Kurd ji her demê bêhtir hevgirtî ne.